li Brazîlê bû yekem car yek dikare parê kriptoyê qehwê bikire. Parê kripto di rêya firoştina qehwê de bi sedema qeşaya zêdeya îsala Brazîlê bû cihê danûstandinan. Ev yek hişt ku bazirgan 35% sûdê ji vê yekê bibînin. Parê qehwê du cîhanên xweş pêk anîn. Cîhana qehwê û cîhana parê kripto ku qet bi dawî nayên. Ev yekêtiya wê bizanînên nû di paşerojê de durist bike. Bîrokeya parê kripto bi rêya qehwê de ji aliyê kompanya Minasol ve dest pê kir. Nirxê parê kriptoyê qehwê girêdayî bi firoştina qehwê ve ye ya li bazaran. Parê kriptoyê qehwê pareyekê seqamgîr e. Parê kompanyên din yên kripto heman bihayê bazarî nîne. Eger tu dixwazî tu dikarî parê xwe yê kripto biguherî bi qehwê re. Di meha yekem de kriptokürensiya qehwê bi nirxê 13.69 riyas ku dibe 2.69 dolar dest pê kir û bi rêjeya 36.6 ji sedî bilind bû. Di heman demê de nirxê qehwê li bazaran bi rêjeya 31.5 ji sedî zêdetir bûye.